Piştî encamdana şeş yariyan li Bexdaya paytextê Iraqê ya Zaxo, di nava hola girtiya bajêrê Zaxo de dest daye rahênanan ji bo dîdarên Neft Şîmal û Xaza Şîmal ku ji van e li vê heftiyê encam bidet li Kerkûkê ji yariyên xola basketbola Iraqê. Wekî te gotiye ew şeş yariyê çûyîn her şeş li Bexda bîn û nav her şeş yariya de ek roja îstîrahê me hebî. Li vêrê tesîr li ferîqê hat bes ne bes ferîqê me teqrîben behra pitir yê ferîqa xasatan eviş xaricî hatîn tesîr li wan hat kirinê û Ji wan her şeş yariya wek însan nem êk yariyê feyde bîn. Belkî gelek hizir bikin bêjin bo çi xusaret bîn. Ew ferîqet ji me birîn ew hemî erdit wan bîn û hemî ferîqet qewî ne û mihterifêt mistewayê gelek bilindêt heyîn yanî heqê wan bî ku ji me bibin. Çiku ev sale wek biryara kargêriyê dayî ku hemî labet zax û pişikdariyê bikin li gel labek ecnebî. Gîrobûna destdana rahênanan û hatina pîşekarê Emerîkî yarîker bi egerê serekî dibînin ji bo encamên nebaş di yariyên raborî de. Belê, rastî ku em merhela duye dest pê kir li bajêrê Kerkîkê, ew jî du ferîqê di nav Xazî Şîmal û Neft li Şîmal e. Ew jî yanê bi ku minafisê li gel me ne. Merhela ewilî rast e em çekê texîl me dest pê kir û her wesa muhterifê me texî geşt me û merhela em ne mistedid bîn. İnşallah yani evê merhelê me li ber em mistedid me baş in heta radeyekê. İnşallah netîcet baş em ê dest xwe veyn. Amadekarî me de berdewam in em mistemir rahênana dikin û ev yariyê dibêt axlebet yarîgeha me de ne. Çavê me li hindê em encamê baş dest xwe bînin. Yana Zaxo ewa beşdar di xola basketbola Iraqê de. Di vî werzî de şeş yarî encam dayne û pênc dorandin di gel êk serkeftinê dayne û heft xal kom kirîne û hemî yariyên xwe ji derveyî yarîgeha xwe encam dayne û çavê wan lê bi destveînana xalan e di nava yarîgeha xwe de. Zêrevan Gulî, Badînan, Zaxo.